Gelek kesayetên Kurd bi bandor, bi însiyatîfa xwe hewldan gelek kirin da ku aliyên Kurdî li hev bicivênin û gelek hewldan kirin ku xelkê jî bibîn û xelk dîtin di kolanan de, di herêman de, di gundan de bi xelkê re rûniştin da ku bibihîzin gazinê wa daxwazên Kurdan û hemwelatiyan ji bo yekîtiya yan jê yekrêziya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Yek ji wa kesayetiyên bi bandor jî ew bû Şêx Murşid Xiznewî ku sozek dabû miletê xwe ku aliyên Kurdî hewldanê xwe biware bike wa li hev bicivêne ji bo yekrêzî û yekhelwesta Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo misogerkirina mafên Kurdan ji bo Sûriya pêşerojê. Niha jî bi me re ye Şêx Murşid Xeznewî, tu bi xêr hatî rêzdar Murşid. Em dixwazin wê bipirsin, piştî lidarxistina vî konferansî û ev xewna Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku ev qas siyasetmedar, partiyên Kurdî ku li hev bicivin û rûnin û bi hev re rêkeftinekê çêkin ji bo parastina mafê Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Nerîna te çi ye ji bo vê yekê piştî lidarxistina vî konferansî çawa ye nerîna te niha ji bo we? Gelek spas bo te, temendirêj bî înşallah. Nerînekî gelkî geşbîn im, kêfxweş im. Min di wir de jî ji bo partiyên xwe got, spasiya wa jî min kir, got di derfekî dîrokî de, di qonaxekî gelekî zehmet de yanî karîbûn wê biryarê bi hev re bidin. Û ewa bo me tiştekî gelekî girîng bû. Yanî rast e her kesî ji me di hema xwe de karek kir, xebatek kir. Ez ji bîr nekim jî yanî te got yek ji wan murşid, yek ji wan kesên ku xizmet û xebat kiriye, Rûdaw jî yek ji wa ye. Rûdaw bi gihandina dengê me di kolana de, di ciha de, Rûdaw bi xwe jî yanî em bêjin eskerek bû ku di em bêjin çi mechûl, veşartî, pişt perdeyê de cindî mechûl. Zerfê ku navnetewî ên dordorê me em tê de ne piçekî muxtelif in ji wan carên berê. Îro em di metirsîke gelekî mezin de ne. Belkî berî niha em di nabeyna gelek menasate de bûn, em nabeyna gelek îtîcahate de bûn. Karê me, xebata me pûç dibû. Îro her kes dizanê, beşên me di enekesê de jî dizanin û hevalên me û dostên me di peyenekê de jî dizanin, partiyên xaricî her du encûmena jî dizanin. Eger dengê wan ne bi hev re bê, karê wan wê qels bimeşê, wê nikaribin wê berevaniyê bikin. Ji ber ev ne ji milekî ve, ji milekî dî ve hêzên navnetewî hene yanî. Ew piştgirtiya ha jî wek ku îro tê xuyakirin û tê pêşkêşkirin, ew di wan deman de jî ez an dikim nebû. Ji ber vê yekê zerfê ku îro em tê de ne, şert û mercê ku îro tevgera me siyasî tê de hereke dike, zorê lê dike û li me dike ku gerek dengê me yek bê. Eger dengê me ne yek bê, bê goman em ê ber lihiyê rabin. Te soz dabû ku tu dakevê meydanê û tu dîlanê bigirê. Min soza xwe bi cî anî duh bi şev li Parka Azadî. Ez daketime meydanê, min li dîlan jî kir û min li daholê jî xist. Rola te û însiyatîfa ku te kirî niha tu dibînê bi dawî bû, tê herê Ewropayê yan jî tê li vir bimînê û tê li bendê bê ku di nêzîktirîn dem de ew şande kom bibe û berê xwe bidê Dîmeşqê. Ew şande karê vê ce her du meclisa ye û partiyên xaricî her du menclisa ye, ew kesên ku ev wesîqe ava kirin yanî. Ê min dibînim di nerîna min de karê min beşê yekem li vir bi dawî hat. Min soz daye ez ne ê posta me, ez ne ê di van mesela me, karê min got xizmeta miletê xwe bikim, kar bikim, xebatê bikim ji bo xatirê ku ew xewna ku bi dehên sala em li bendê ne. Cihê heger ga yanî êşekê di dilê me de hebe yanî ku şehîdên me ew roja xweş nedîtin, ew tifaq nedîtin. Lakin ew xizmet û xebat me kir, muhima min, Karê min ez dikim li vir bi dawî tê di vî beşî de. Di beşê dî de eger tevgera mî siyasî muhtaciyayê bi me hebe, bêguman ez hazir im bo xizmetekî dî jî. Lakin li gorî min ji xwe re daniye, dema ku ez ji mala xwe derketim bi wî rengê hawar û ez daketime kolana û ez daketime meydana, ji bo vî karê hay tifaqê bû, ez dikim karê min bi dawî bû. Çawa ku Mîr Kamîran Bedirxan digot, digot Kurd mîna baranekê ne. Eger tifaqa we hebe, eger rêzgirtin di navbeyna wan de hebe, dibê dibîne lihî. Her tiştî ber xwe dibin. Lê wextê ku ew rêzgirtin nabeyna wan de nebe, ew tifaq nabeyna wan de bê, dimêne mîna tilopek baran wê kevê nav axekî ziwa de wê pûç bê. Ji ber vê yekê îro her kes yanî metirsiyê dizanê eger em destê xwe nexine destê hevdû de em ê li ber lêhiya xelkê herin. Gelek spas ji bo te, te derfet da me ji bo vê hevdîtinê. Spas bo te jî xwişka Solîn, di heman weqt de jî rastî Ez mecbûr dibim ku ez vê gotinê bêjim, madam em ê gomê karê xwe bi dawî bikin, di vê merhela ewil de, vê gava ewil de em bi ser ketin. Di vir de heqîqeten ez mecbûr im bêjim spas Rûdaw, spas Dilbixwîn. Yanî eskerekî em bêjin li pişt yanî perdê karekî baş kirin, spas bo wan e.